Dem baş, hûn bi xêr hatine. Navê min Mehdî ye û ez dixwazim dest bi perwerdehiya HTML û CSS'ê bikim. Di vê kursê de em ê hîn bibin ka HTML çi ye, CSS çi ye, ferq û cudahiya wan her duyan çi ye, ew her du çawa bi hev re dixebitin û ji bo dîzaynkirin û amadekirina malperekê yan jî websaytekê çi ji me re pêwîst e? Yanî xala destpêkê çi ye û materyalên hînbûnê çi ne û gelek tiştên bi vî rengî ez hewl didim di vîdeoyên kurt de, kurte vîdeoyan de hazir bikim û li ser YouTubeê biweşînim. Hêvîdar im bi kêrî we were. Û ji bo hazirkirina vê kursê jî helbet min hewl daye materyalên xwe li gorî vê malperê hazir bikim. Malpera W3 School ez ê lînka wê helbet li komentê dayînim li bin vîdeoyê ez ê belav bikim ku hûn bi hêsanî bikarin xwe bigihînin vê malperê. Û di vê malperê de gelek perwerdehî hene, perwerdehî ji bo teknolojiyên cûr bi cûr û zimanên cûr bi cûr helbet. Û ez jî hewl didim ku li gorî vê malperê bimeşim. Erê. Û em vegerin ser perwerdehiya xwe pêşî em behsa CSS û HTMLê bikin. Em pêşiyê binêrin ka HTML çi ye, CSS çi ye. HTML wek bingeh û esasa hemû websaytan e. Yanî dema ku tu diçî ser websaytekê li înternetê li tiştekî li Google dixwazî li Google li tiştekî bigerî yanî ev qalibên ku tên ber çavê te û wek malper xwe dikin ev hemû li ser bingeha HTMLê hatine nivîsîn û HTML wek çarçove û qaliba vebê tê binavkirin jî. Bi zimanê îngilîsî dibêjin Hypertext Markup Language yanî ji bilî text teksta normal ku wek mesaj tu dikarî binivîsî tu dikarî tê de vîdeo û wêne û lînk û muzîk û gelek tiştê din din jî di navbera teksta xwe de dayînî û bi vê formetê binivîsî. Ev qalibek e û formetek e ji bo ku em bikarin ne tenê tekst belkî gelek tiştê din jî di nava rûpelekê de cih bidin. Ev HTML e. Û niha em binêrin ka gelo ferqa HTML û CSS'ê çi ye. Mînakek biçûk li vê derê me hazir kiriye ev e ku heger em binêrin em erebeyekî li vê derê dibînin wek qalib li aliyê çepê wek qalibekê em dibînin ku reng û ronahiya wê tune tenê wek qalibeke hinek hesin hene û hinek teger û xelas. Ev wek qalibekê ye, forma erebe ye lê nehatiye xemilandin. Ev forma ku nehatiye xemilandin û wek qalibe em jê re dibêjin HTML lê dema ku em bixwazin rengê wê zêde bikin, hundirê wê xweşiktir bikin, ronahiyên xweşiktir lê zêde bikin, çirayên wê baştir bikin, ev hemû dibin CSS yanî beşa xemilandinê. Beşa xemilandinê CSS e û beşa qalibê û çarçoveyê jî HTML e. Ji bo websaytan jî bi heman rengî ye. Em niha herin ser websaytê dîsa li vê derê min nimûneyek ji we re hazir kiriye ku em bibînin dema ku em websaytekî hazir dikin wek qalib çawa xwe dike lê dema ku em CSS'ê lê zêde bikin çawa xwe dike. Niha li vê derê em dibînin ku ev websayteke yanî tiştê ku em dibînin ev e. Lê tiştê ku li paş perdeyê û em nabînin û yanî jî yan bi zimanê HTMLê hatiye nivîsîn yan jî wek qalib hatiye hazirkirin ev ev beş e. Niha tu xemilandin di viya de tune. Yanî ev tekst tekstekî normal e. Heger em bixwazin rengê viya biguherînin yanî rengê van tekstan biguherînin ya em vê tekstê bînin li vê navberê dayînin yan jî bibin aliyê çepê em divê çi bikin? Ji bo van tiştan ji me re CSS pêwîst e. Yanî ji bo xemilandinê ji me re CSS pêwîst e. Ez ê viya carek din li gorî CSS'ê hazir bikim. Yanî li vê derê min tenê style lê zêde kirin. Style yanî CSS. Me style lê zêde kiriye û em dibînin ku rengê wê sor bû û pêşî li vir bû niha hatiye gihîştiye vê derê. Yanî hat li vê derê niha bi cih bû. Ev karê CSS ye. Yanî teksta me xemiland. Cihê wê guherand, xemiland, baştir kir. Bica mînakek din em bibînin. Li vê derê ev dîsa wek websaytekê ye yan jî malperekê ye ku em dibînin HTML û CSS bi hev re ne. Çawa xweşik xemilandine li vê derê text heye, li vê derê ew header heye yanî sernav heye û paşê çend stûnê wê hene û bi vî rengî ev hatiye hazirkirin. Niha heger em CSS-ê jê derxinin yanî beşa stylê em jê derxinin ew ê çawa be? Em dikarin ji vê derê dîsa stylê jê derxinin. Ev wek nimûne ne ez ê paşê vina şirove bikim ku em çawa dikarin bi xwe vina binivîsin ya hazir bikin. Niha ku ez heger viya run bikim çi dibe? Em ê bibînin bê CSS malper çawa tê xuya kirin. Lê binêrin çiqas kirêt bû ji ber ku xemilandin tê de tune êdî ew. Xeml û rewşa wê CSS bû me jê bir. Niha bi vî rengî xuya dike. Û Helbet em paşê hêdî hêdî xêz bi xêz em ê vina şirove bikin ku ev ji bo çi ne ev navên ecêb û kodên tevlihev em ê hêdî hêdî behsa vina bikin û şirove bikin ku ev element çi ne û bi kêrî çi tên. Heta carek din û vîdeoyek din bi xatirê we.